Temaşevanên hêja çend roj in bê navber gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li bendava Tişrînê ber xwe didin. Li kêlek wan jî şervanên YPJ'ê berxwedaniyekî bê hempa didin meşandin. Em niha di yek ji tunelê şer de ne. Li kêlek min şervanekî YPJ'ê heye. Em ê ji wê bipirsin. Ka ew berxwedaniya gel çawa dinirxînin? Em ji vê derê çeperên şer heyanê bendava Tişrînê, gelê xwe yê welatparêz ya bi rûmet sekna ku didin raberkirin li hemberî hemî teknolojiya pêşketî ya dijmin, li hemberî balafirên şer, li hemberî êrîşên ewqasî hovane berxwedaniyê ku tê kirin, bi rastî jî ji bo me cî serbilindî ye, ji bona me cî ku em bikaribin tekoşînê hîn meztir bikin, ji bona wan ber xwe bidin, ji bona wan şer bikin di van tunelan de. Em berxwedaniya gel dubare wek şervanên YPJ'ê silav dikin, hezkirin silavên xwe ji vê derê heya bendava Tişrînê ji wan re dişînin. Em dibêjin her bijî ji gelê me yê şoreşger. Belê heval niha em cihê xwe di eniyê herî pêş yê şer de cihê xwe digirin. Berxwedaniyek bê hempa wek şervanên YPJ'ê em li vê derê didin meşandin. Li hemberî tayerên dewleta Tirk, tayere, keşf û çax êrîşên hewayî û bejahî li hemberî wan em ber xwe didin. Em xwe niha di şerekî dîrokî re derbas dibin. Şerê hebûn û tunebûnê ye. Ev şer qedera me dide diyarkirin. Sekna gelê me ya li bendava Tişrînê em germahî wan silav dikin. Berxwedaniyeke bê hempa li bendava Tişrînê didin meşandin. Ew berxwedaniya wan ji bo xwedî destkeftiyên xwe yê şoreşê derketine. Em vê yekê jî pîroz dibînin. Tamam. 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 Cama Alem pirsgirêkên min famîlê her hebû. Me navê Rojava nivîsandiye wek şervanên YPJ'ê. Pir derfetê me zêde nînin. Rast e, em dizanin ku gelê me li bendava Tişrînê nêzî me ne. Em nikan xwe bigihînin wan. Ema me vî navê Rojava bi mermiya nivîsandiye, em diyarî wî gelê dikin. Û ya dîtir, yanî gelekî wisa bû ku manewiyeta wî Rojava me bi mermiya nivîsandiye, ciyekî wî ya manewî heye. Ez hêvîdar im gelê me vî mesajî wek YPJ'ê jî xweş pêşwazî bike. Em ê vî mermê ji dijmin re, em ê her yek her mermiyekî ku me daniye bi navê Rojava, Em ê li hember dijmin şer bikin. معنوياتنا كمان عال عال عالية وما راح نخلي العدو يعني يفوت على بلدنا، ما راح نخلي يعني شيء مهما يصير ما راح نخلي العدو يفوت أو يدوس مناطقنا. يعني مقاومتنا وكمان معنوياتنا بشكل كتير منيح، وهون كمان عم نقاوم، عم نسوي مقاومة كتير كبيرة مشان بس نحمي شعبنا وأهالينا كمان. كردستاني كردستاني تشرين البرد لما قول سوسن نفقتا جمو كان السر بجنتا تودلا.